سلاف و ڕێز لە بۆ بینەران و تەماشەوانی کەناڵی پەیام gelekî خۆشحال ئەمڕۆژ لایەوە ئێمە لە خزمەتن هەرگاو هەر چ کەنالی کورد و خزمەتە کورد و کوردستانێکی بۆ me şanaziyek zor gewreyê armanc ew ku yani Kurdistan parçeyî dijminanê Kurd zor hene dijmin li nav Kurd digerin doş dibin her dewra dibîne her hêz û hereketekî Kurd partiyek Kurd yan jî li Kurdistan pêşketinek durust dibe her divên ber bigirin dijwerin yan jî derbek lê bidin zanî yani niha bi tenya Rojavayê Başûrê Kurdistan gehiştekî astekî hindik azad milletê Kurd li ser vê herêma Kurdistan gehiştî hêwayek gehiştî armancek gehiştî kêfxweşiyak her Kurdek divê êre bête parastin û êre bi ser keve